Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje hedîs ya sehîh e. Ebî Hureyre neqil kirî û muttefequn aleyh yanî ya sehîh e û çi şik tê de nîne. Ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje Yenzilu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin ile semâ'ed dunya nuzulen yelîqu bi celalî ve kemalîhi celle celaluhu. Xwedê Teala her şev tête esmanê dinyayê. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Gelî bira, Pêxember aleyhissalatu vesselamê dibêjit, Her şev Rabbil Alemîn tête esmanê dinyayê. Çawa em nizanîn, nuzulen yelîqu bi celalîhî. Tête xwarê em nizanîn keyfiyetê. Bes me îmana pê hey. Her heft tebeqet esmana Xwedê Teala tête xwarê û li tebeqê esmana ewil nîva şevê tête xwarê. Û gazî diket. Gazî diket gelî bira Rabbil Alemînî gazî ebdê xwe diket. Men yes'elunî fe'atiyeh. Kê sualek min heye ez suala wî bûyî bi cih bînim. Men yed'unî feestecîbe leh. Kê duayek li min heye ez dua wî qebûl bikem. Ez dergê xêrê bûyî vekem. Men yestagfirunî feagfire leh. Kê dê îstixfara ji min kêşit ku ez gunehê wî bixefrînim. Ez tewba wî qebûl bikem. Ez rûntikê wî qebûl bikem. Sicda wî û rukûê wî qebûl bikem. Ez dergeyê tewbe bûyî vebikem û bi xêr hatina wî bikem û keyfa min bi vî ebdî bihêt.